Got wezîr û siltan lev du rûniştin, wezîrê wî yê milê rastê ye. Got ji xwe re sohbet kirin, xeber dan siltan ji wezîr aciz bû. Got wezîr got hay li bê, got ji îşev heta sibehê têkonekî ji min re çêkî ser 24 stûna tê bînîn yan jî ez ê serê te jê kim. Jê aciz bû, manî lê kir, zanîbû siltan nikarê vî tiştî bike. Dibê ha çû malê weke pisîka derî vekir çû xênî got keçayî keçikeke biaqil e, got babo çima carê tu dihatayî teprepa lingê te û zîqzîqa qundira te û got tu îro hatî malê îşev weke pisîka te xwe ber derî re kir û tu hatî bê pêjin û bê xeberdan. Got qîza me wela siltan li min ketiye xezebê gotiye îşev Heta sibehê tê konekî ji min re çêkî ser 24 stûna yan jî na ez ê serê te ji te kim. Ê got babo çi ji wê rehettir? Got çawa keçem ez ê konekî li ku çêkim, berfa, barana ez ê jê re ser 24 stûna ez ê stûna ji ku bênim, kon ji ku bênim. Got here rabe here çarçiyê di peng tayikê re ji bêne û 20 heb kuvrît, niftik bêne were, qartoleke wilo delal spî jî bêne, eleqê te jê tune. Raze heta sibehê Xwedê kerîm e. Dibê bavê nesekinî çû anî, di peng tayikê reş kirin gulok pêçan û 20 40 50 neftik anîn. Hinek dibê niftik, hinek dibê kufrît anîn û got keçikê nava îlacê da û ser hev vekirin 20 û çend stûn ser wê qartola spî danî got babo vijê here raze. Keçikê konê xwe çêkir û pêça çend ode çû 20 ode tê de çêkirin ser 24 stûnaye jê re çêkir hazir kir. Deriyê wê jî çêkil berda. Sibay bavê rabû bi xêr û silamet got bavo ça xwe bixwe taştiya xwe bixwe here hizûra siltan. Got rahişte xaniyê xwe werhasilê heke paytona at erebesiya erebeya texsî mexsî wî zemanî tune bûne. Rabû ser xwe çû siltan meyzand we anî. Got wezîr Got hey li vê. Got ve ez zanim ne te ev tiştê he çêkiriye. Çim got tu nizanî çêkî. Kî ev xanî ev konê he çêkiriye? Got Xwedê tu rast bêjî ez ê te efû bikim, tu rast nebêjî ez ê dîsa serê te jê kim. Ê got la ya siltanê min ji xwe tu li min hatî xezebê. Wela keça min çêkiriye ne min çêkiriye. Got keça te wilo mezin e? Got belê wela medresê xwe tev xilas kirine li mal e. Got ez dixwazim werim keça te bibînim. Got ser çava got ez ê herim iznê bistênim ji malê kayê qebûl bikê nakê. Siltan jî saltanekî gênc e, tor e, bitra dewsa bavê wî kirine siltan. Û çend xizmetçiyê wî hene werhasilê siltan e li serayê de rûniştiye. Çû gote keça xwe got qîza min wela ve siltan dibêje ez dixwazim were min wê bibînim. Got nebî te jê re gotiye wela vê ev kon çêkiriye got belê wela min gotiye. Ê got bila were babo. Bila were ez jî ez jî dixwazim siltan bibînim. Siltan çû Got gelek ez û vê xîskê tenê rûnin, her kes herin cihê xwe, keçikê guherin. Got xatûna delal keyfa min ji te re hatiye, tu qîzeke bi aqilî, şehrezayî. Got belê siltanê min, got medresê xwe tev xilas kirine û ez li malê rûniştî me. Got wela ez dixwazim te re bizewicim. Ê got siltanê min hema tim û daîm tê şerta bavê jî li ber insana. Got şertê min jî hene, got şertê min tu qebûl bikî ez ê jî qebûl bikim. Got belê xatonê bêje şertê te çi ne ez ê qebûl bikim. Got yek jê rihê te canê te wê aydê min bê destê min de bê kengê ez bixwazim rihê te bistênim ez ê bistênim. Got ser çava got kaxizê hemze ke. Hemze kir got malê te timam aydê min. Got ser çava got kaxizê hemze ke, ew jî hemze kir. Got xeberdana ez bêjim, wê xeberdana min bê, tu bê şêwira min tiştekî nakî. Got ser çava, ew jî qebûl kir. Ê got de îca ser xêrê be min qebûl kirî, vê hefteyê daweta min û xwe bike. Dibê bavê got keça min zilamekî bêhnteng e, exlaq lê tune, tişta ku bikê wê bikê, siltan e, wellahî rojekî serê te jê kê, wellahî niza çi bikê. Got bavo min wê qebûl kiriye, min bi hemî miqamî wî qebûl kir, wê jî ez qebûl kirim. Ê got temam, daweta xwe kir, çû serayê birin çûne mala wî. Mehek, dido, sisê, rojekî jinikê xwe berda xwarê vê xatûnê û meyzan hinek qantir, hesp li devê wî derî girêdayîne û barê wa, têrê wa, tiştê wa li ser pişta wan e. Gazî yê qapî çi kir, got were ev çi ne? Gola Xatûna min berî vêga sê sala karwanek vir re derbas bû, birçî bû. Got Siltan, got Xatûna min, got berî vêga sê sala karwan vir re boriye çûye, nanê wa, erzaqê wa xilas bûye. Hatine ba Siltan, got em dixwazin tu xwarinekî, tiştekî bidî me, riya me dûr e, em ê birçî bibin. Got Siltan jî rabûye ser xwe. Hezar hêk ji wan re gotiye bikelênin, bidine wan, nan, man, tiştê xwe hesab kirine dane wan, gotiye wextê hûn ji carkî dîwan hûn heqê min bidine me. Sê salê wan qediyane nûka hatine. Siltan jî ev hesabê he bi wan re dîtiye, gotiye hêkik Dibê çîçika dertêxê. Ew çîçik jî dibê mirîşk, mirîşk sala dî datînê deh 11 çîçika dertêxê, hesab dikê dikê perê wa timamî jî dane Siltan tê derneketin, Siltan rabû wa avêtiye zindanê. Got tiştekî wilo heye dinyayê de? Got belê wilo Siltane ev tiştê he kiriye xatûna me. Got ku ve çû, gola vê riya he ve çû nêçîrê. Ji xwe re derketiye ço got zû ke ecele bike turbek niha nuh ki bikelêne keland got ga berde nîr û halet û filan û bêvanê xwe derxe em ê herin ser wê cadê. Rabû çû ser cadê na got va nahkar vê dê bireşêne got ve siltan jî tê got gayê xwe girê de coht ke. Havîna Xwedê û nahkilku çêbine. Got Siltan hat got xatûna min tu li vê dê çi dikî? Wala Siltan min got ez ê ez ê nuhka biçênim. Ê got keçê nahkê kelandîne ev nuhkehe kelandîne wê çawa çêbin? Ê got Siltanê min got çima hêkê kelandî çîçika dertêxê sê sala te kiriye çend hezar çîçik mirîşk ser va insana Deva sana vê ne zindanê. Ma ka tiştekî wilo çêdibê? Wextê hêkê kelandî cîçka derxin bêxine mirîşk wela hêkê ke nahkê nohkê kelandî jî wê şîn bibine. Got Siltanê got Siltan ji xwe re ma heyrî got xatûna min bes e dev jê berde em herine malê. Got Siltan got tiştê ez bêjim wê ew xebere ew Xeberdan wê xeberdanan bê wê teslîmî te. Rabû ser xwe çû ew însanê di zindanê de berdan. Çend roja mane di wir de birçî tî heqê xwarina wa jî dawa û herin oxir bê ji we re. Got Siltan ez carekî dî va xital dora te nebînim. Canê te destê min de ye aydê min e. Di va tiştê hereketê he bikî ez te efû nakim. Dawete kaxiz jî ji min re hemze kiriye tu nikarî paş vejiyarî. Got çiqa çû Siltan bitirî kir, neheqî kir, zilmî kir, xerc û bêş avêtin ser xelkê. Weke vêga mesele vêrgî zêde kir, niza çi kir. Qîzik jî aciz bû, got ne carek, ne didu, ne sê. Evî milet qeland vî Siltanî. Ev çi bî çim Siltan e. Û rabû jî aciz bû got Xwedê wekîla feyde nake ez ê ji vî memleketî pîlanekî çêkim bila derkevê here. Çû ba merengoz got ji min re sindiqekî çêke însanek garbê tê de razê rabê rûnê. Got ser çave xatûna min rabû ser xwe îlacek dayê xew ve çû gote yekî got were ez sindiqek hetê ba bê bav jî ser denizê û taska zêra jî jê re tejî kir danî ser got her raj heqê xwe jî û vê sindiqê bi here bavê jî. Çû mîr kire tê de kefenî wî lê kir û berda ser wê avê. Got devê cihera mîrê oxir bê ji te re. Kes jî nizanê Siltan ko ve çû. Ha îro siba keçikê edaleteke wilo kir di nava çewra xwe de pîrek bû û wijdanê wê hebû û wijdanlî bû. Zilmî li ti kesî nekir heq û hiqûqê xelkê çi bû dawa. Îro însanekî birçî bê mecbûr e werê devê deriyê dewletê. Bê bê ka ez birçî me. Heqê min bi demê, heqê tiştekî, erzaqekî ji zarokê xwe re, heqê jinebiya dawa, heqê feqîra dawa, jinik bo Siltan. De êdî hûn mîn li xêr û xweşiyê de, Siltan jî berda ser denizê û çû. Hê Siltan vedigerê, hê Siltan vedigerê, ev hermet bo Siltanê memleketê xwe, nav û deng da li dinyayê. De êdî Xwedê rehetiyê bidê, şeva mînê xweş.